Belê bînerên hêja em careke din vê carê rewşa li Xezayê ji nêz ve bi we bînerên hêja re parve bikin ku li nava Xezayê ev 62 roj in şereke dijwarê di navbera artêşa Îsraîl û Hemasê de heye lê ziyana herî mezin ya vê şerê ji xwe xelkê Filistînî dide lê li hemberî vê yekê artêşa Îsraîlê ragihand ku ew ketine nava dilê Xan Yûnis û Neteweyên Yekbûyî jî vê carê ragihand ku wan peymana 99an xistiye meriyetê li hemberî vê yekê ji nava Îsraîlê bertek derket. Êrîşên artêşa Îsraîlê yên li dijî Şerîda Xezayê dewam in. Balefirên şer saetên siharê malek li kampa penaberan a Maxazî ya li bajarê Dêr El Belahê kirin armanc. Li gorî medyaya herêmê di êrîşê de herî kêm 17 kes mirin û gelek kes jî birîndar bûn. Artêşa Îsraîlê her wiha li kampa penaberan a Şûbara ya li bajarê Refahê ya li başûrê Şerîda Xezayê jî kir armanc. Di êrîşê de şeş kes hatin kuştin. Cenazeyê kesên di êrîşê de hatine kuştin li gorên komî hatin veşartin. Ji destpêka şerê navbera Îsraîl û Hemasê heta niha 16,248 Filistînî hatine kuştin. Her wiha 43,616 jî birîndar bûne. Hemwextî van êrîşan artêşa Îsraîlê ragihand ku ew ketine nava dilê Xan Yûnusê êrîşî xalên hatine destnîşankirî dikin. Artêşa Îsraîlê eşkere kir ku hêzên wan li Xezayê cara destpêkî operasyonekê di dilê Xan Yûnusê de pêk anîn. Di daxuyaniya hatî dayîn de hate gotin, Leşkerên Îsraîlê dest bi êrîşa li dijî xalên hatine destnîşankirin kiriye. Li gorî rapora Sendîkaya Rojnamevanên Filistînê heta niha 75 rojnamevan di şerê heyî de hatine kuştin û nêzî 80 jî birîndar bûne. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres çalakkirina madeya 99an a Peymana Netewê Yekbûyî ragihand. Ev madde ya herî xurt di peymanê de ye. Antonio Guterres hişyarî da ku şerê li Xezayê gefên li dijî aştî û ewlehiya navneteweyî bixe xeteriyê. Maddeya 99an bi dehan sal in nehatiye bikaranîn. Ev madde rê dide Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî ku endamên Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî ji rewşa aştî û ewlehiya navneteweyî agahdar bike. Nûnerê daîmî ê Îsraîlê li Netewê Yekbûyî Gilad Erdan banga Guterresê red kir û got, Ev bang delîlên pêşbaweriya Guterres li dijî Til Evîvê ne. Banga agirbestê jî tê wateya mayîna desthilata Hemasê li Xezayê ye.